Umerê kurê Xettabî radiyallahu anhu ve erdah Abdullahê kurê Huzafeyî di şerê Romê de cêşek çêkir Abdullahê Umerê kurê Xettabî di nav vê cêşê bû sahabiyekî pîroz bû gencek bû wekî hewe bû gelê cihêlayê tu vê mizgeftê hazir cihêlek bû tolas bû navê Abdullah ibn Huzafe bû Abdullahê kurê Huzafeyî Firê kire şerê Romê. Wextî şerê Romê dest pê kirî û û mazinê Romê kê ye? Girgirê dinyayê hemiyê ye. Qeyser e. Wextî digotinê Qeyser dinya tîjî wî zemanî. Cêşa Qeyserî geleka mazin bû hingî. Wextî Bisilman dek hatine kuştin û dek hatine girtin, dek hatine birîndarkirin û Bisilmana tenazil nekir û her war muqabilî kafira rawistiyan. Qeyser teecub bû bi van bisilmanan, ev e çi bisilman, ev e çi îslam e. Got hinde bisilmana bo min bigirin û teslîmê min bikin. Hinde bisilman girtin, êkî ji wan got êkî ji wan, êkî ji wan bîne def min. Êkî ji wan îna def kê def Qeyserî, girgirê dinyayê hemiyê ku navî Abdullah ibn Hudafe ye destê tu kelam çêkirî, pê tu zincîrkirî, înane def Qeyserî. Qeyserî gotî tenessar. E'fu enke, gotî bibe fela, were ser dînê min te efî kem. Gotî ez nazivime ser dînê xwe, ez nayême ser dînê te. Gotî tenessar u'tîke nusf mulkî, gotî were ser dînê min di nîva milkê xwe de me te gotî ez nayême ser dînê te. Qeyser teecub û gerî xişk û bira. Gotî ez ê me te di nîva milkê xwe de me te nîva dinyayê tu dînê xwe nahêlî gotî ez dînê xwe nahêlim. Gotî were di nîva milkê xwe de me te û şarîkuke fî hukmî û di te kime muşarik gel hukmê xwe evî dînî bêle were gel dînê min gotî ez dînê xwe nahêlim. Îna Abdullahê kurê Huzafeyê gotî dabû te bêjim ya Qeyser. Gotî ez bi Xwedê keme heger tu milkê xwe Milkê babê xwe yê ecdadê xwe, milkê ereba xwe re, milkê ecema xwe re bideye min. Ez terfeka dînî, terfeka çavî dînê xwe bêlim, ez dînê xwe nahêlim. Îna Qeyser teecub û gelê xişk û bira, gotî evî bikin, evî bigire den darekê, gote tîrkevanit zîrek werin. Tîra bigirinê, bes hişyar bin lê neden. Tîr giştinê eve da bitirsid, netirsiya hingî Qeysera digotî, Were ser dînê min dite berdem te ji mirinê xilas kem, gotî min bikuje ez te nazilê nakem. Gelê xişk û bira, Qeyser teecub û gotî ka vekem kine sicnê ve. Du roja zadî nedenê, avê nedenê heta bimirt birsa da. Kire sicnê ve welê hat, hîlak çû têna da birsa da. Piştî hingî gotî berazekî bi qelînin û ser jêken û bere def û digel araqê, ehlê araqê, ehlê pîsatiya. Gotî araqê bene defsîngî. Îna araq bire defsîngî. Piştê hingî berast bîra defsîngî pêk ve. Abdullah kurê Huzafeyê seh kire araqê û seh kire wî giştî. Seh kire goştê berazî. Got ez bi Xwedê keme. Ez zanim nûke tu bo min helalî. Ez te bixwim û ez te vexwim behsî araqê û goştî. Gotî bes bi Xwedê keme ez te naxwim. Da çavit kafiram nerabin de tenazilê bi wan nekem. Da nebî seh ke evî tenazil dînê Xweda kir. Wallahi ez tenazilê nakem. Îne gotî bibin ez naxwim. Wextî çay got Qeyserî gotî hal û meselet evî kesî ev ne. Qeyser teecub bû gotî ka xar neka paqij denê. Kir bila vexwit û bixwit piştî hingî raqisekî bine def. Daîrekî bine def ya taze geleka can bila bû reqisê wî ser da bibet. Gelî bisilmana piştî ku xarî vexarî raqisek bine def raqiseka muteberriç wel eyazu billah reqisî bes hingî hat û çû. Wellahî yî wisa rakirtî bû ser dînê xwe, ev kiçke derket aciz bû. Gotî ez nizanim û ez birime dev berekî yan û ez ez bime dev mirovekî. Ez bi Xwedê keme, ew nizanit ke ez zelam im dev yan jî ez jinkim. Qeyser teecib bû gotî ka bîn nevêrê. Huzafey Ebdullah kurê Huzafey bîn nevêrê. Mencelekê tijî zeyt bikin, qelînin û bila bi ser mencelê birawistin. Wextî mencel îna tijî zeyt kirî û birçqi birçqi twêne. Gelî bisilmana menzelekî gelekî mezin e. Were Ebdullah ibn Huzafey di tekine vê zeytê de. Îna Ebdul îna Qeyserî gotî berî kay pavnetê de. Kesekî bînin yê ixsîr itnafan de bikine vê zeytê de bila hestîkî dî serkevin. Wextî ki ne zeytê de gelî bisilmana hestîkî dî serketin. Gotî evî jî dora Ebdullah kurê Huzafeyê be bikine tê de. Wextê ser dava vê mencelê rawestê û birqit wêne Ebdullah kurê Huzayfe per di çova kire girî. Keyfa Qeyserî gelek hat. Gotî ha tenazil dê tenazilê key were di vê gavkê te xilas kem. Di te ji vê mirinê xilas kem. Gotî na wellahî ez tenazilê bû te nakem. Gotî pa çi ew çi girî ne? Te ez ecêb girtî kirim ev çi girê tu dikiye girî. Gotî ez bi Xwedê keme girî min ji ber tiştekî bi tinê têt. Gotî çi ye? Gotî ez ê zira xwe dikem min êk nefsa hey. Ez vê nefsê di gorî Rebbil Alemîn kem vê zeytê de. Ez ê dua ji Xwedê dikem ku min hindî pîtê serê xwe nefs hebane di vê lehzê de min gorî Rebbil Alemînî kiriba, gorî dînê Rebbil Alemînî kiriba di vê zeytê de. Îna Qeyser teecub bû gotî La îlahe îllallah ve te çi te çi ragirtin heye ser vî dînî. Gotî bes eniya min ma çi ke dê te efî kem. Gotî di eniya te ma çi kem be bi şertekî. Got tu bisilmana xira efî key van ixsîra. Gotî bila wellahî bes serê min ma çi ke. Îna bi serî ve ma çi kir. Bisilman hemî efî kir ew jî efî kir. Wextî zivrey bû Medînê. Gelek cab geştê Emarê kurê Xettabî. Emarê kurê Xettabî rabû ve bi serî ve ma çi kir. Bi serî ve ma çi kir, bi eniyayê ve ma çi kir. Gotî ya Ebdullah. Tu yê misteheqî dê mirov serê te maçî ket. Tu yê misteheqî mirov ya eniya te maçî ket ya Abdullah. Çimkî ya Abdullah te tenazil nekir. Te tenazil bi van kafira nekir.